Doktor Îqbal Durre pisporê pêwendiyê navdewletî ji Mosko li gel min e. Doktor Dembaş piştî 12 salan care yekemîn Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Sûriyê li Mosko li cem we hev dibînin. Armanca sereke ya wan hevdîtinan çareserkirina krîza Sûriye yan jî tunekirina statuya rêveberiya xweser e. Belê, ew xweseriya li wê derê heye yek ji armancên sereke yên hevdîtinê bû, lê tenê ne ev armanc bû, armancên din jî hene. Aliyan pêşbîniyên wan hene ji vê hevdîtinê. Bo nimûne ez dikarim vê bibêjim, ji ber sê sedeman krîza Sûriyê ketiye qonaxeke nû, divê em vê tespîtê bikin. Ji ber van sedeman, yek ji van sedeman şerê Rûsya û Ukraynayê, ya duyem proseya hilbijartinê ya li Tirkiyeyê ye, ya sêyem jî ew rêxistinên terorî yên radîkalî windakirina hêzên wan e. Ji ber van sê sedeman qonaxa nû ya Sûriyê ew e ku careke din Sûriye di warê aborî û siyasî de careke din geşeyekê bike. Yek ji xalên din yên girîng ew e ku Amerîka polîtîka xwe ya li Sûriyê weke aktîvbûn û guherînkariyekê em dibînin. Çi ye ev guherînkariya yekem ew e ku Amerîka li Sûriyê pozîsyona xwe ji bo ku careke din bihêztir bike hin pêngavên bi vî rengî diavêje. Ji ber ku krîza Sûriyê ji destpêka Rûsya û Sûriyê weke ku naxwaze ji ser Rûsya û Tirkiyê re be ya duyem jî Amerîka dixwaze ji bo yekitiya Kurdên li wê derê Di rojên borî de pêngavên girîng avêtin. Ev hemû ji bo Sûriye û Enqere û Moskowê nîgeran dikin ev hemû pêşhat. Ji ber wê jî ji ber geşekirina van tiştan formatek nû ji bo ku bo bûyerê bê dayîn Enqere û Rûsyayê di vê mijarê de li gel Sûriyê dest bi proseyekê nû dikin. Di vê proseyê de weke ku we gote Xala sereke ew e ku otonomiya Kurdan rê li bê girtin li Sûriyê, lê tişta din jî ew e ku Rûsya li gel Esed û Erdogan ji bo ku li hev hewl dide wan li hev bîne ji bo ku Sûriye rehet bibe û zêdetir hêzê bişîne Ukraynayê. Yek ji aliyê din jî ew e ku di warê aborî de ye. Dibîsim doktor, kerem ke. Belê belê gudarî dikim. Yek ji aliyên din jî ew e ku aliyê wê aborî ye. Aliyê wê aborî jî ew e ku ji xwe Rûs li wê derê çavê wan li navçeyên petrolê yên li wê derê ye. Bi eşkere ji wan ji wan deran ji van ji Kurdan dixwazin. Lê di demên dawî de em dibînin ku li ser hêzên Kurdiyên li wê derê bandora zêde ya Rûsyan nîne. Em vê ji ku derê dibînin ji ber ku operasyona bejayî ya Tirkiyê Rûsya li dijî Kurdan dema xwest li dijî Kurdan bi kar dibîne dide ew navçeyên di destê Kurdan de ji bo ku bo Esed bihêlin Kurdan bersivekê zelal bo vê yekê dan. Rûsan jî piştî wê paş de gav avêt û gelek bi ser Kurdan de neçû. Ji ber wê jî ev jî xaleke girîng e. Wate li aliyekê li dijî Kurdan Tirkiye dixwaze bi kar bîne li dijî Kurdan lê li aliyê din jî dixwaze naxwaze hevsengiya heyî winda bike. Baş e te behsa bazara ku li Mosko tê kirin dikî yanî di navbera Sûriye Rûsya û Tirkiyê de lê rêveberiya xweser em behsa wê dikin yanî Emerîkî li wê derê ne. Emerîkî wê rê bidin ku ev bazara li Mosko tê kirin bi ser keve? Amerîka ji bo ku ev ev hevdîtin serî negirin her tiştî dike. Ji xwe dest pê kiriye jê ya yekem heger hûn bala xwe bidinê hêzên Sûriya Demokratîk yên li wê derê alîkariyên xwe ji bo wan zêde kirine berî wê jî. Hine deverên ku jê vekişiyaye careke din ji bo ku vegere hinek sinyal dan, dest bi hinek sinyalan kiriye. Bi awayekî eşkere jî Tirk naxwaze naxwaze ku hinek daxuyanî dan ku naxwaze Tirkiye li gel Esed hevdîtinan pêk bîne. Ev jî hemû nîşan didin ku Amerîka niha ji wê hevdîtina sêaliya li Rûsyayê naxwaze ku serî bigire. Yek ji mijarên din ji bo çima naxwaze? Ji ber ku heger li wê derê ev encamekê baş ji vê hevdîtinê derbikeve, dê destê Rûsyayê li Sûriyê bi hêz bikeve ji ber wê jî ji ber ew sedemên ku min diyar kirine Amerîka ji bo ku ev hevdîtin bi ser nekevin her tiştî dike û ji xwe kirine jî heta ji heta niha dikare em dikarin piştî pêşhatên serê salê jî bibînin ku Doktor Îqbal min hez kir vê vê bizanibim yanî ji Kurdan ya jî rêveberiya xweser statuyek niha li wir çêkirina hêzeke mezin dest wan daye şerê DAIŞ'ê dikin. Hevpeymanê sereke ne li li Sûriyê ji bo Amerîka di şerê li dijî DAIŞ'ê de yanî wê pêwendiyeke çawa dema pêş de di navbera Enqerê û Washington de çêbibe li ser meseleya rêveberiya xweser û Hesedê yanî mumkîn e Amerîkî pişta xwe bidin Kurdan û rê bidin Tirkiye û Mosko û Sûriyê ku derbasî wê herêmê bibin? Belê niha ev bûyer dê çawa bibe tu kesek nizane û hinek spekulasyon bo spekulasyonan vekiriye. Tişta ku ez dibînim weke hûn dizanin berî niha Amerîkayê ew Kurdên li wê derê ji bo ku nêzîkî Kurdan bike hinek pêngav avêtin. Me ev bihîstin lê bi ser neketin. Ji min re wisa tê ku ev hevdîtinên li Moskowê jî Dê heman rolê Rûsya jî bilîze. Bi nêrîna min niha Rûsya li aliyekê hewl dide li gel Tirkiyeyê ji bo ji bo ku Kurd li wê derê statuyekê negirin kar dike lê li aliyê din jî ji bo ji bo ku Kurd û Tirkiye Kurdên li wê derê li hev bikin hewl dide rolekê navbeynkariyê bileyze. Ji bo çi? Ji bo sedema vê yekê jî ew e ku Bi awayekî eşkere tenê ji bo ku Kurd pişta xwe bi Amerîkayê ve girênedin hewl dide rê li vê bigire ya duyem jî ew e ku niha nêrîna Rûsan û Tirkiyê li ferqek di navbera nêrîna wan a li hember Kurdan heye. Rûsya dixwaze vê ferqê ji holê rake û her tiştê xwe li gor daxwaza Tirkiyê eger Rûsya bike li nav xwe jî di konjektora giştî de di siyaseta cîhanê de jî Dê xwe dê xwe bixe rewşeke dijwartir. Dê peywendiyên wê yên Îranê jî bikevin rewşekê ne baş ji ber wê jî karê Rûsyayê zehmet e. Rûsya jî dixwaze Tirkiye li gel Kurdên wê derê rêyekê hevbeş bibîne lê hêza wê ya di vê derê de çiqas bi bandor bibe em dê bi proseya li Tirkiyê ya hilbijartinan dê diyar bike. Binêrin Di proseya hilbijartinên Tirkiyê de Erdogan di serî de got di nava du mehan de heger bizane ku di rîskek di hilbijartinan de heye ew pêngavên ku Sûriyê bo biavêje dê bibe ew pêngav ku heta niha tu kesek texmîn jî nake. Ev dikare şer jî be, ev dikare di nermbûnê de jî be. Dibe ji bo ku ev peywendiyên nerm bin, ew pêşhatên nerm bin, Rûsya hemû hewldanekê dike. Lê ev hemû bi siyaseta navxwe ya Tirkiyê ve girêdayî ne. Dikarim bêjim Doktor Îqbal yanî sala 2023 dibe ku saleke çareseriyê be ji bo krîza Sûriyê ji ber ku em dizanin yanî mifteya Kilîta wê krîzê bêhtir di destê di dest di destê Tirkiye û Rûsya de ye. Yanî bêhtir ew faktorên sereke ne di wê krîzê de. Dibe ku yanî gaveke girîng be ji bo çareserkirina krîza Sûriyê? Helbet Tirkiye, Rûsya roleke sereke heye di vê mijarê de. Hinek pêngavan dikarin biavêjin lê li dijî vê jî weke hevsengê duyem li helwesta Amerîkayê û niha ew hewldanên Yekitiya Amerîkayê bo yekitîbûna Kurdan jî girîng e. Eger ev jî encam bike bigihe encamê wê demê Amerîka li wê derê. Moskow dê vê plana Enqere û Moskowê lê li hember wê helwestekê tundtir nîşan bide. Ev wê demê ev kar wê biçe ciheke din aliyekê din. Em dikarin pêşbîniya nermbûnekê bikin lê dibe ku prose aloztir be. Ya yekem divê Kurd di navbera xwe de yekitiyekê ava bikin yan na di vî warê de dê li gel Amerîkayê tev bigerin yan na. Eger vê yekê Kurd pêk neynin tişta ku hûn dibêjin wê bibe wê demê wê Enqere û Moskow pêngavên wê wê ji bo siba roja Sûriyê diyarker bin. Kurtî doktor zemanê min zêde nema. Dibe ku ji bo ku Rûsya Kurdan ji Amerîka bi dûr xîne destpêşxeriyekê, însiyatîfekê dest pê bike ku Kurdan nêzikî Şamê bike, rêveberiya xweser yanî qet nebe Qesedê yan jî Mezlûm Ebdê. Rûsya vê dike. Di mehek dawî de jî li ser vê mijarê gelek kar kirine lê Kurdan ev yek qebûl nekirine, qebûl nakin. Di vê mijarê de diyar e ku tiştên ku em nizanin ji ber ku hinek baweriyên xwe ji Amerîkayê distandine Kurd pêşniyarên Rûsyayê red dikin. Pisporê pêwendiyê navdewletî ji Moskow mîvanê min bûn.